Temaşevanên hêja piştê bernameya gera welatê me êl ku li bajarê Êluhê Batmanê de îja em hatin bajarekî Xerzan ku aliyekî wî Xerzan aliyekî wî Botan e bi xwarina xwe bi însanê xwe bi tebîet û sirûşta xwe cihekî navdar e. Di vê xelekê de em li bajarê Sêrtê ne. Ezmenî Sêrt bajarekê Bakurê Kurdistanê ye ku tê de hem Kurd hem jî Ereb dijîn. Di nav de Kurdên ku dijîn bêhtir koçerên Silokî, Mamedî û Babosyan in. Ev bajêr bi fistiqê xwe, bi betaniyê xwe û bi kebaba xwe ya biryanê yanî ku ew dibêjin parêvê navdar e. Di meha Remezanê de jî ev cadeya ku niha ez li serê me ku bi navê Guresê wek roja heşrê ye. De îja ku piştê şîvê xelkên ku şîva xwe xwarin tên vê derê piyase dikin. Heger hûn bipirsin bêjin çend cadeyên, çend kolanên Sêrtê bi nav û deng hene, ez ê tenê behsa cadeya Guresê bikim ku van salên dawî ji trafîka seyareyên bi maşîneyên bi motor hatiye girtin û xelk li vê derê peyase dikin. Di destpêkê de fistiq her çend navê wî li nav bajarên Tirkiye û Bakur wek fistiqên Eyntabê jî were bilêvkirin jî lê van salên dawî fistiqên Sêrtê jî nav û dengê xwe li hemû cîhanê belav kiriye. Heger ku hûn fistiqan ji hevdu dernexin ez ê wiha bêjim, Fistiqên Sêrtê ji yê Eyntabê yanî ji yê Dîlokê hindek girtir e û her wisa hinekî jî sor e. Entabî heger tu ji Entabiya bipirsî dê bêjin deh. Ew de îja Sêrtî û fistiq. Lê tu ji Sêrtiya jî bipirsî dê bêjin bavo. Fistiq ji xwe fistiq ji xwe ê vê welatê ye. Lê belê her fistiqekî curekî wî xweşbûnekî wî yê dinê heye. Qasê ku min fehm kiriye tu jî fistiqfiroşekî. Ez di serî de bipirsim ev fistiq çima sor in ev fistiq çima spî ne? Ne qelandî ne. Ev çawa ji darê ve vedibe wisa ye. Niha fistiqê ku fistiqê Sêrtê ku ji hemû fistiqên Sêrtê ku ji dara vedibin. Bi vê rengê ne? Tabii. Neqelandê wisa ye, pêşiyê wisa ye. Darê ve. Aha. Ev ê ev ê ku ji darê ve dibin ev in temaşevanên hêja. Piştî ku diçûn. Dişû wisa şîr be. Pekî çima rengê vî zer e Saîd û ê vî? Ha ev ya Eyntabê ye. Eyntabê. Temaşevanên hêja bila kekê Saîd ev vî. Kam xwe? Ha ha. Ha. Meha Remezanê qisûrê bi efû bikî. Ji xwe min heneka kir. Min dizaniye ku tu navê bavê. Saîd ev bitim. Ku dibêjin kizwan. Girabetê qaço ku digo quling çûne zozanan welat hêlûna xwe çêkirin li ser darê kizwanan. Kizwan ev kizwan e. Lê kizwan tê tamandin, tê aşîkirin ew dar dibe fisteq li vê derê. We dibînin fisteqê Sêrtê jî bi nav û deng e. Her diçe zêdetir dibe, her diçe baxçeyên wan zêdetir dibin, her diçe Sêrt di vî warê de Pêşketîtir dibe. Her tişt min behs kir. Îja tiştekî din jî hingivînê herî baş. Qereqoan e. Petekoya mêşê çêkiriye. Hafîf tê de şekir heye wî. Bi ne bêşekir e. Yanî petekoya me yê bêşekirê wî jî heye. Ha wisa wê jî nîşa te bike. Yê di bêşekir jî ev hema ji reng û wecihê wî jî diyar e. Saîd ku hingivek gelek xweş e. Tu dikarî tam kî? Em nikarin tam kî. Tamkirin yasak e. Êvar e. Teknolojî wisa hatiye wisa hatiye hatiye heta zozanê me jî. Ev panel telefona şarj dike. Ahmet jê re nehewceye fîşekî û pirêzekî tenê pişta guhdirêjê wî û qapaya wî yê şarjê jê re dibe. Cihekî çîve. Ah, lê min êrin temaşevanên hêja mesaj mesajekî nexweş ne ji te re ne min şerê qemer e. Wallahî şarj digire telefona wî yanî li şehnê da enerjiya ku Na na ya ya tavê. Enerjiya xwe ne ji guhdirêjê distîne? Na baba na na. Çawa na? Na ji tavê distîne. Ji tavê distîne. Yani çolo çiyay ticar tu bê şarj nabînî, bê şehne nabînî. Nakin. Ehmed kurê te ye yan? E kurê min e. Ê baş e kî wekî Ehmed çend zarokê te hene? Xwedê elhemdulillah Xwedê em ne Xwedê ve ne şêj pênc heve ne. Wey Xwedê ji te re xweyî ke înşallah. E di du zewicî ne sisê ne. Ja wê ji ku derê tên wiha diçine ku derê? Xwedê û pêxember min sêrbînê tê hatiyê pazê me hatiye cî hamilê ye. Erê. Û em ê re sîtên em ê re em nesîbê me biçe qeya yaziyê. Par em çû qeya yaziyê. Erê. Û îsal ka bê hême jî em bê em ê re aliyê Wanê em ê re aliyê sîtên. Li kîjan aliyê xweş e, kîjan zoza xweş e? Pêxember dilê me û xweya Xwedayê Aliyê destê me nakeve. sîparê xelatê. Eh, eh, Xwedê xweş e destê me Ciyê nakeve. Siyabend û Xecê ne? Eh, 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 wê hezê de. Eh, eh, eh. Te newala Siyabend û Xecê dîtiye li sîparê? Allah, ez tê de mezin bîme. Tu Xwedê. Xatirê Xwedê îsal deh 15 sal em naçe. Êdî ez kiçik im. Warê sorê. Ez bêhişte warê ode. Bav apê min wê dê rehmet kiriye. Cê bav û kalê me ye. Ew qişqilî heye. Ew jî mala kalê min e. Tu bi eslê xwe ji ku yî? Eslê xwe em aligî ne. Alikî alikî ji alî Tatwan in yanî. Erê em Tatwan in. Em her sal diçin Misêrbînê em diçin Zozana. Zehmet e. Emek emeka diye te gelek heye li ser we. Wala emeka diye me zaf. Pekî tu çawa yî jê re? Hinekî gilî gazica dike dibê Ehmed qel min xweyî de nakeve û Ehmed wiha ye Ehmed wiha ye. Na na. Tu baş î jê re? Ay wala xweyî. Ne zarê me hemî jî min re baş in. Ena wê ji xwe ji Xwedê nake. Ez xwe pêxember. Qet ferq û mîlî dixî nabere wan yan? Evanê zewicî evanê zewicî kêfa min jê re nayêgî. Ê zew Xwedê ez ne ji nivî derewe nake. Çima Ew kêra xwe tê çû bila re. Qet tu zanî bûkin wan xira dikin. Ay saeta kurê min xwe erê xwe de ew bila re bila ba min biçe. Ama kêfa min Mesele bûkin bûk eş te re bêjim. E xeberê te mesele. Ehmed ne wisa ye te? Belê wala wisa. Ê ezeb baş in. Problema te wan tune ne. Ay saeta Lê ku ê qîza xelkê hat ba wan hema xwî wan exlaqê û her tiştê wan diguhere. Ay xeberê kurê min erê min xeberê. Pekî tu qet bûkê re naxeydî ew xesiyê berê wallahî wextê ku digotin Bila bila ew me re dixeydin. Bûkê bi te re dixeyde. Aya Xwedê her dibîkê me ji me re dixeyde. Tu Xwedê. Xatirê wê silqiranê dî new zemane ye. Ka ew xesiyê berê. Hema ku hêrsa te anî bije gim yek li ser. Xwedê xatirê Xwedê xeberê te pêxember em nikare bêje em hema bê kist yê nav zelamê xwe bidê çîra me bike şermenî xelkê de. Xwedê tu nîviyê navêje. Ev zeman wisa ne. Piştê geryana nav bajarê Sêrtê me hêdî hêdî berê xwe da Dihê. Dihê ku bi navekî din jî jê re dibêjin Erûh. Erûha kevin ku ciyekê qedîm e, tarîxî ye. Bi tebîeta xwe, bi çiyayê xwe, bi kanî û baniyê xwe û her wisa bi çemê Botan, yanî di vê welatê de cî wek vê erdnîgarî, vê cografyê xweş tune ne. Li vir gundekî gelekî xweş Reşîn e. Niha di civatekî wiha cemaetekî şevbihêrkî de, remezanî de, Em bi hev re ne. Mazûvanê me Kekê Mihemed Acar e. Jê re jî çepkekî lê xinc ka kerema xwe re. Kekê Mihemed, tu çi dixwazî bêjî? Kerem ke, Remezan çawa derbas dibe? Ez benî Ramazan elhamdullah zehf toze derbas dibe. Em pê zehf keyfxweşî. Xwedê me bikîne Ramazana sala bêjî înşallah. Rojiya te yê ewil ku te girtibû çi di bîra te de ye? Ez benî rojiya min ya ewil heta nîv welê ez birçî bîm piştî nîv û min got ez ê bixwime dê bavê min nehiştin ez bixwim got te heta nîv û girtiye bigire deqene tu bielimî. Rûspiyê me ye. Belê Ya çepkekî jê re jî lêxin. Erê ya tiştekî ecêb e yanî dibîne wek aktorê sînemayan maşallah. Xalê Mehmed Salih tu jî mîkrofona xwe wiha nêzê xwe bike ez xwe Min got qey tê bi dewşîne min û wê mîkrofonê min nebe. No, no, این مسافری مالی. Ser çava. Mîkrofonê nek nêzîkî ez benî. Hinekî dibix awha awha bigire awha bigire. Wek mela ku bang dide. Erê erê. Erê. Gundê kevna. Em îşçî bîn. Me halis çişondo. Me pas xwe kiro, me duyîn dikiro, me çilo dikiro. Tu rêncberekî çawa bû? Wela rêncberekî zehf toze bî. Ez zehf kê hotî bî. Te li kesî xistiye tu xwedê yan na? Wela me hino li me jî daye me jî li xelkê daye. Wela. Ay wela. Yanî. Wela ne rêncberekî hotî. Wa deng sana kir dibê bi xwedê tu rêncberekî nebû. Ha çûm askeriyê. Erê. Ez ecemî bîm. Dozdehê şevê de ez çûm tuwaletê. Belê. Ez çûm tuwaletê. Ez hatim bêjim min belûko xwe win doke. Ez çûm boşqa belûkê. Erê. Emrê Xwedê ew ramzê ez e, ew bi ramza bûj bî. Nimro min pê ve bî ew ramza bûj bî. Min jî xwe te re dirêj kir. Du uzman çe, du su uzman çoyîş, çe uzman çoyîş. Ez girti î ket şûn min ve î ket pêşiya me. Min jî dan. Te dan. Min jî dan. Min got ez eskeyê nakim me, min vedê jî eske vedê jî ez eskeyê nakim vedê de. Got çira min got şevê din min tuwalet ji xwe winda kiye. Min qawîşa xwe winda kiye satime. Evel min dane ez ketime vê erdê. Got tu nastî min got ela wan nastî me. Ulan ne olacak hem bu kadar Hasan kalk bu bir kişi de o kalkmış. Askerliğe do askerliğe do ben mi valiye don. Lê do heyfa te hate Ha, ha. standine. Ê saeta te xweş be kele. Dengbêj gelek ji çepkan hez dikin temaşevanên hêja û mêvanên delal. Hûn çepkekî xurt ji bo Kekê Ekrem jî lêxin. Kekê Ekrem. Spas dikim Ser ser çav ser ehlên ser we çava ser. ez benî. Tu Xalê İsmet, dengbêj İsmet çepkekî ji bo Kekê İsmet jî lêxin. Rica dikim. Her wisa dengbêjê tabî ê vê gundê yê Reşîne jî hene. Mehmûd û Elî her du jî zavayê te ne ne? Eger îzna te hebe bila kilam ji me re bêjin. Her du jî zavayê te ne yanî? Her du jî zavayê wî ne. Kek Mehdî, ser serê min, ser çavê min te hatî. Xêr û seca silam ji Diyarbekirê heta vê dê. Tu bi ekîba xwe ve ser çava hatî. Te gundê me û memleketê me diha doğrusî. Te wê gotî şeref da me, ser çava te hatî. Seca xêr û silamet, xêrê Xwedê. Ayla Sînem delala li ber dilê min e Keskî nego sînema te nexweş e Wey deraber mehbûba li ber dilê min e De wezê li ber qebristanê giran re borîm dengê dewr û yasîna li min xweş e Min ê xan û dêna xwe dayê hûstane cara çêkirin cembî û kursî û ferşe ye. Tabî bikin mişk û marayê. Oy lê bila xirab nekê. Wey delalê bewalekî reş e Qey saet Gelek gelek spas Ay dikim. mala te ava. Serçavê me ehlen we sehlen. Yê yê paş jî çepkekî jî re wiha xurt lêxin. Heqê wî ye. Ehlen spas dikim serçavê me ehlen we sehlen gelek sax bin. Tu tu 40 salî heyî kekê Ekrem yan na? Emrê min derbas biye şeş Min jî heneka kir te jî. Te te jî bawer kir Xwedê jî razî. Erê wallah. Wallahî 20 sal berê min guhdarî kiriye eynî deng e. Mala te ava. Xalê İsmet, deyja ji cemaeta me re dora te ye. Ferdekî. Way malîna min ê digo bejna te zirave Aqlê wexta bişkê Wale min ê digo weze hetme Ameda wêran kembekî zeran û zîva bîne Aqla qama piştê Ax yemala Xwedê min e digo çawa şeytan û fesadana hişta wezê rojê sê caran rûnê em reh kêlekê A sebra dila Aqla û rexta niştê Her bijî. Her bijî tu. Saeta te xweş be ezbenî. Hûn her hebî. Te çiqasa kilama digota ya wisa te kilama dilayê ye. Xalê Salih li vir aha digot ax û ax. Îcar nizanim çi diketa bîra wî. Lawîn dilê wî ketibî jina wî. Jina wî pey wî neçû. Buna wê welê keser tênê. Erê wala. Xwedê Teala Yani axîniyekî ew qasa ji kezebê cara ewle Buna wê şew koyî ser serî ket. Saada te xweş be. Mehmûd can, de kerem ke ez benî. Te ji xezûrê xwe jî îzna xwe xwestî yan ne? Belê, ew ji xwe mezinê me ye em xulamê wî ne. Pasaporta te di cêba te de ye. Belê. Kerem ke. Fermo ez me. Şayna. Wek gewê ribat. Irf û edeta dilê. Ay leşa hîzavaya lê lê Wey mala min gular ber bêhnê Hey mala min Ax hey mala bavê min şahîna law Hey saeta te xweş birayko. Wala yek jî heq diye. Yek jî heq diye. Zexm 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 zexm. Îja wek ku min got hem Mehmûd hem jî Kekê Elî ji ber ku zavayê Kekê Salih bûn îja ewa çiqas xweş dikir ku cemaetê ji we re hat çepka dixista îja Kekê Mehmed Salih jî awha ê min in yanî. Bi rastî jî dengê gelek xweş bû. Kekê Mihemed Acar bîn me Sahnê ka were sahnê bila çepkekî ji te re lêxin jî gundiyê te ser çavan. Ser serê min ser çavê min. Rastiya wî bedilê wî yê şîn jî gelekî lê hatiye bi rastî li bejn û bala wî hatiye. Gelek spas dikim ji bo mazûvantiya te. Em jî spas dikin ji bo yê hatina hewa. Ramazanê de şevekî xweş bû. Bi dilê te bû yan na? Belê bi dilê me bî. Em zehf keyfxweş bî bi hatina hewa. Bi dilê te bû yan na? Belê belê her tûlê em dikarî son bixwî sond û selawata. Em zehf keyfxweş bî em her jî beklemîşê hewa dibîne. Mala te ava. Heta xelekekî din, heta beşekî din bi hêviya hevdîtinekî din, bi enerjiyekî zêde, dîsa wiha bi koçk û dîwanxaneyên xweş em ê li hemberê we bin. Heta ew demê her şad û bextewar bin bi xatirê we. Dor dora Behlûtê Bohtan. Çeko